Can, can Kurdistan, can, can. Radyoya denge gel, denge azadiyeye. Jinavendan radyo denge gelden baş godarin heja 28 Nisan 2025 Düşemli Brüksel saat ne lame dedi. Hemen uçen serisi ve peşkeş bikin demdeme azadiye rebera poya. Yekti hafart bükür. Hamu parça bira yektir. Ve hak emeye, bu fırsan da keçiz pişemeye. Bu partiye kurcun buha bavardın, dösardın, imana ve heye, kada ve heye, hatta daviye, şoğlandı bidin. Eğer me kurda habi yakira, bakur bajur mebahda, me Irak'ı pırtış kazanç bikra, me İran'ı pırtış kazanç bikra. Hink bir dostayı, hink bir ittifak, hink şi bir zora habi, Türkiye me bitir hink pırtış kazanç bikra. Lixizan û tetwanê operasyona leşkerî dest pê kir. Dewleta Tirkiye dagirker li çoltara navçeya Tetwan û Xîzana Bitlisê dest bi operasyona leşkerî kir. Çavkanên herêmî ragihandin ku ketin û derketina zozanên gundê Şên yên Xîzanê hatiye qedexekirin. Operasyon jî li zozanên Lerzêk, Mihîr, Brîsor û Karasû yên gundê Şên berfireh bûye. Li herêmê li vû tevgera leşkerî her diçe berfirehtir dibe. Süleyman Osogut bila devletin der ve bizanan yekitiya Kurdan nejibu dijberiye wane. Endama deste serukatiye NKS u sekreteri partiye yekitiya Kurdistanê Süleyman Oso derbare giring u yekelwestiya Kurdî da axivî. Süleyman Oso da xaftina xwe de dibêje cara yekemîne gelê Kurd bi hemû partiyên xwe yên siyasî saziyên civaka sivîl nûnerên aşîr û malbatan bigiştî bi riya konferansekere li ser belgeyeke erê dikin. Konferans jî ji bo gelê Kurd serkeftineke mezin e. Milletê Kurd bi giştî ji bo mîsûgeriya mafeyên xwe di Sûriyê de gotina xwe ya ji bo pêşerojê Sûriyê diyar kirin. Niha Sûriyeke nû ava dibe divê Sûriyeya nû de pêwîst bû ku Kurd gotina xwe bikin yek. Süleyman Oso balkişan ser pêvajoya piştî konferansê û got qonaxa bêya danûstandinane em ji bo milletê Sûriyê bi giştî de dibêjin yekîtiya Kurdan, yekîtiya Sûriyê bi giştî ye û xurtbûna Kurdan, xurtbûna Sûriyê ye. Bila dewletên derve jî bizanin avakîna yekîtiya Kurdan ne ji bo dijberiya li hemberî wan e, em biratî û rêzdariyê dixwazin. Şandeya DPP û Dem Partiye çû serdana Reqqayê şandeya ku hevserokê giştê DPP keskin bayındır jî di nav de ye hevdîtinên xwe yên li Bakur û Şatê Sûriyê didomînin. Şandeyê herî dawî di çarçove serdanên xwe de li Reqqayê bi nûnerên rêveberiya xwe ser re hevdîtin kirin. Meral Danışbeştaş got ya herî giring şert û mercên azad yên Birêz Öcalan were serrastkirin. Kongreya Civaka Demokratîk HDK li Mêrsînê bi duruşmeya em li ser aştî û Civaka Demokratîk daxivin civîn pêk hat. Hevberdeka HDK Meral Danışbeştaş di çalakiyê de axivî got ji bo avakira Civakeke Demokratîk têkoşîname dewam dike. Pirsgirêka Kurd dikare bi diyaloga were çareser kirin. Rêber Abdullah Öcalan banga çekberdanê li rêxistina xwe kir. Divê ew mesele çareser bibe. Em ji destpêkê hetana piştgiriyê didin pêvajiyê. Gelê Kurd tevgera Kurd gavên cidî avêtiye. Divê desthilatdarî û dewlet jî gavên cidî bavêje. Meral Danışbeştaş balkişan ser operasyonan û got eger operasyon devam bikin PKK ve çava kongreya xwe pêk bîne û gel vê çava baweriyê bi dewlet û desthilatdariyê bîne. Aktorê siyasî ku dikare vê pêvajiyê çareser bike têcîdkiriye. Divê Birêz Öcalan di rewşeke azad de bikare fikrên xwe yekser parve bike. Mijare herî giring mercên xebatê yên azadin. Mixabin pêvajiyê tenê bi partiyê desthilatdariyê re bi sînor nîne. Divê hemû hêzên demokratîk jî tevlî pêvajiyê bibin. Rêzik hemû
razîkirina hemû civakan geleke giringe. Em bi perspektîfa netewaya demokratîk nêzî vê meseleyê dibin. Li her çar aliyên Tirkiye em jiyana hevpar diparêzin. Çareseriya pirsgirêka Kurd di ser şerên navxweyî re ye divê li dijî van bangan mezin aştiyê birêxistin bikin. Ji bo aştiyê pêwîreke mezin dikeve ser milê herkesî hevdîtin bi pirs û bersivan bidawî bû. Sedan kes li bajarê Girkelekê Bakur û Şatê Sûriyê bi daxwaza azadiya fîzîkiya Rêberapo meş li darxist. Girseya li bajarê Girkelekê kom bû ji qada Şehîd Xebat dest bi meşê kir. Di meşê de wêneyên Rêberapo hatin hilgirtin û duruşmeyên bê serok jiya navê û bêjî berxwedana İmralî hatin berskirin. Meş li sûka navendî sekinî û daqeykerê hat girtin. Li vir nûnerên Kongreya Star a Tilkoçerê Delîl Şibrî axivî. Delîl Şibrî diyar kir ku Rêberapo ji bo azadiya tevaya gelan tê dikoşe û got em bi yek dengî teqes dikin ku azadiya Rêberapo daxwaza me ye hemûyan e. Hevserokê Meclîsa Bajarê Girkelekê Akif Sabrî jî axaftin kir û got armanca me sereke azadiya fîzîkiya Rêberapo ye. Bi vê peyamê Rêberapo Kurd bûne yek. Em bi fikr û felsefeya Rêberapo ve girêdayîne. Çalakî û berskirina duruşmeyan bê serok jiyan nabe bidawî bû. Ji bo Tanjûkaya şîn hat danîn. Tanjûkaya bi nasnav şoreş agirî di sala 2012 de derbasî Bakur û Şatê Sûriyê bû û tevlî refên yekîniyên parastina gel YPG bû. Hat ragihandin ku Kaya di sala 2015 de li Serêkaniyê şehîd bûye. Di ser vêkê malbata wî li mala xwe ya li taxa Yunus Emre ya li navçeya Panosê ya Agiriyê şîn danî. Meya derrêxistinên DPP Dem Partiyê yên bajêr û navçeyan û gelek kesên din hatin serdana şînê û sersaxî ji malbata Kaya re xwestin. Qesedê di ciwanên êzîdiyên rizgarkirî bûn radestî malbatê wan kir. Mala êzîdiyan ji ya bajarê Tilkoçerê û nivîska têkiliyên leşkeriya Qesedê ciwanên êzîdî Diyar Alî Refo û Osman Alî radestî malbatê wan kirin. Duh bi navbênkariya mala êzîdiyan û Tilkoçer û nivîska têkiliyên leşkerî Qesedê her du ciwanên êzîdî li deriyê Tilkoçerê radestî malbat û raydarên desthilatdariya Iraqê kirin. Her du ciwanên êzîdî di dema êrişên çeteyên Daişê yên li ser Şengalê hatibûn revandin. Girtiya siyasî ji ber pêdengiya li dijî davekirinan dest bi girêva birçîbûnê kir. Girtiya siyasî hûra nîxbex li girtika evînê tê girtin li dijî zêdebûna cezayê darvekirinê ji girtikeyê peyamek belav kir. Nûra nîxbet ragihand ku li dijî pêdengiya welatiyan ya li hemberî zêdebûnê darxistin erêkirin û pêkanina cezayên darvekirînê dest bi girêva birçîbûnê kiriye. Nûra nîxbext got heta ku helwesteke cidî li dijî cezayên darvekirînê neyê girtin ez dev ji çalakiya xwe bernadim. Di teqîna Îranê de bilanço mezin bû 40 kes jiyana xwe ji desta şîn hat îlan kirin. Raydarên fermiyên Îranê piştrast ku li peravên Şehîd Recayî ya dikeve bajarê Bender Ebbasê teqîneke bihêz pêk hatibû. Waliyê Hurmuzganê Mihemed Aşûrî têkildarê mijarê ev agahî dan. Di 26 Nîsanê roja şemiyê di saetê nîv rojê de di konteynerê de teqînek çêbû. Di vê teqînê de hejmara miriyan gihîştiye 40 kesî. Hejmara birîndaran jî 1000 kesî derbas kiriye. Ji birîndaran 394 kes li nexweşxaneyê tên derman kirin. Berdevka desthilatdarê Îranê Fatma Muhaceranî jî li ser rewşê daxuyanî da û got piştî bûyera trajîk ya li peravên Şehîd Recayî ya Bender Ebbasî û şûn de desthilatdarê îro li welêt şîna neteweyî îlan kiriye. Li
Li Samsunê ji ber hezazê sê kes jiyana xwe ji dest da li nav çêya Çanak a Samsunê ji ber hezazê kevir û teht bi ser beşa şuştina wesayîtan alî stasyoneke sotemeniyê ket. Li bu yerê de bav Adem Kaya sû 5 salî û keçên wî acele Mîna Kaya 7 salî û Ayla Kaya 5 salî ên di hundirê wesayîtê de bûn jiyana xwe ji dest dan. Dayîk Çîdem Kaya 29 salî bi giranî birîndar bû rakirin nexweşxanî. Li Humusê gora komî hat dîtin li gundê El Muhtariyê yê li Bakurê bajarê Humusê Sûriyê di goreke komî de cenazeyên 17 kesan hate dîtin. Çavdêrê mafê mirovan a Sûriyê Sohrê têkildarî mijarê daxuyaniyek da Sohrê di daxuyaniya xwe de destşan kir ku kesên di gora komî de ji hêla koma dîfa elwetanî ya girêdayî rejima Basê ve hatine kuştin. Berê godarên cemenûçên serî ve pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.